وڵاتیین باژارۆکی زرگان وەکو نەڕازیبوونی بەرامبەر تۆپبارانکردنا دەڤەرا وان ji aliyê Tirkiyê ve rê li ber dewrîya Rûsî ku mehê carekê li vir tê encamdan digirin. Tevî ku hewl didin bi wan re biaxivin lê serbazên Rûsya ne bersiva wan û ne ya me didin. Just one question. Topbarankirina artêşa Tirkiye û grupên çekdariyên ser bi wê ve ji deverê re ji aliyê welatiyan ve wekû barana ku bêxwarê tê binavkirin. Ku ne mirov û ne ajal jê rizgar bûne. Ji pêncî heya 6 topî li zirgan û derdora wê ketine xwarê ku li gor amarên hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê 2 sivîl şehîd ketine û 15 birîndar bûne. Ev dem serleşkerekî artêşa Sûriyê jî birîndar dibe. حرمة زاد توفت وكذا إصابة يعني 4-5 إصابة. Jinek mir û 4 yan 5 kes jî ji malbata wê birîndar bûne. Hûn xirakirina malan bi çavê xwe dibînin. Xek reviyan û li çolê razan. بتشول والله. Herî kêm heşt xanî li taxa Eltel ku taxa herî zêdeya ketiye ber topbaranê de rûxiyane. نابينا تقريبا ساعة حدا هابو بني دنك هابو حبكي وادور بو شغلي دوشكات وشي وانكو بس فيت على دنك خردو حياته خازي شغلي ساعتك سرهف وجا سير جبرا كشيان عالم ملت قل كيف غي خوفا دربا كد شكا ملت اول جار وري ملت ترسي ودرد كبه وقذيفات ابو راسين تشيد به يعني تشكي ناي قوتن Cihê xwe li ser xanî danîbûn razên lê li wan nebû êvar. Bombek li ser banê mala wan dikeve û xwaniyê wan tîne xwarê. Ne xanî wek xwe dimîne ne jî ewra dizên. Bi temamî jî niha li nexweşxaneyê birîndarin. Hesedê kulgorê keftinekê di dawiya sala 2019 de rast li wan navçeyên sînorî namîne, Rûsya bo yekê tometbar dike ku bi awayekî berpirsyarane seredariyê nake. في الليلة الفائتة استهدفت قوات الاحتلال التركي من خلال مدفعية ثقيلة بشكل مباشر. Şeva derbasbûyî artêşa Tirkiyê bi topên giran bi awayekî rasterast navenda bajarokê zirgan bi armanc girt û gelek ziyan gihand welatiyên sivîl. Di dema dawî de binpêkariyên Tirkiyê li Tilşinan û Zirgan zêde bûne û di encamê de çend welatî kirine qurbanî. وأصيب العديد من المدنيين نتيجة عن هذه الانتهاكات. Zirgan 22 kilometran ji Tiltemir û 26 kilometran ji Serêkaniyê dûr e. Piştî kontrolkirina artêşa Tirkiyê ji Serêkaniyê re wekû yek ji navçeyên nearam tê naskirin. Vivian Fettah, Rûdaw. Bajarokê Zirgan, başûrê bajarê Serêkaniyê.